Li demekî rolê Kurdan di şerê dijî Komela Dewleta Îslamî, DAIŞ, de bûye cihê rêz û pênasîna civaka nêvneteweyî, lê rolê siyasî yê Kurdan weka layenekî pozîtîf hêşta cihê gumana hinek welatên Rojhilata Navîn e. Di demê salekê de Tirkiye gelek bi tundî bersiva tevgera Kurdan da. Rêxistiya Amnesty International duh Sêşembûyê raportek taybet li ser rewşa Sûra Amedê, Diyarbekirê weşand. Raport bi dirêjî behsê wêrankirina navenda dîrokiya bajar dike û derbiderbûna dehan hezar xelkê bajar ji encamê şerên artêşa Tirkiye digel serhildayên Kurd. Paneleka navendê Brookings li Washington viya bersiva pirsekê bide, Gelo Kurd wê bibin meşxalê hîviyan yan egerê pitir nerehetiyan? Bi baweriya Profesora Zanistên Siyasî li Zankoya Colorado Boulder Ayşegul Aydin, rûydanên Sûriya û bihêzbûna Kurdên Rojava li çend salên borî karîgeriya xirab hebû li ser tevgera Kurdên Tirkiye. It put Kurdish activists in a very difficult situation. Wê çalakvan û siyasetvanên Kurd li Tirkiyê xistin tengasiyê. Girtin û binçavkirinên van dimahiya ya ku gihiştiye rêberên navdar berdewamiya wê ye. Niha şerê DAIŞ xema yekê ye her layekî ye. Lê tev pirs pêk ve girêdayî ne û heta pirsa Kurdan li Tirkiya çareser nebe, rewşa Kurdan dê wek xwe bimîne. Lê niha ez bawer nakem Kurdên Tirkiya bikar bin rolek erenî bileyzin. Rêberên Kurd dibêjin wan divêt gefeya komelên radîkal ji herêmên xwe dûr bêxin. Lê Enqerê ne kêfxweş e ji pêşveçûnên wan û guman heye li ser rolê ku ew dileyzin. In Syria it's a very different relationship because here you have Russia. Li Sûriya peywendiyek gelek cuda ye çunku Rûsya li meydanê ye ku hevkariyê digel Kurdan dike li dijî Tirkiya û komelên dî. Lewan Kurd ne vederin ji bizava Rûsya û bi baweriya min hindek caran digel rijêma Esedîn û digel Rûsya ne. Lewan bi duristî rolê wan ji Tirkiya ne erê niye. Pitir ji 40 salên şerê PKK digel hikûmeta Tirkiya û tevgera siyasiya ku sernekeftî di bidestveînana aştiyê de li herêma Kurdan bûne sedem, hinek şirovekar ji wana panêla ku li Brookings hizra çareserkirina pirsa Kurdan bikin di rêka hevwelatîbûna rasteqîneya Kurdan de li Tirkiya. Dûr ji pêşhatên dorûberên Tirkiya. Dexîlê Şemo, Dengê Amerîka.